Li gorey wan zanyariyê me wergirtî diyar e gaza spî dê li ser hawlatiyê Herêma Kurdistanê bi giştî û parêzgeha Duhokê dê de dabeşkirin û plan û mîkanîzma xwe rêveberiya neft û kanza li parêzgeha Duhokê dane bo wê yekê li pêşiyê li deverê çiyayî bête tewzîkirin û ez barim van çend rojê dibihêt de înşallah dê ev mîkanîzme hête cêbecêkirin û nefta spî dê li ser hawlatiyan hête dabeşkirin lê ewa mumkin bîtin ewa tişyanê îdara parêzgeha Duhokê de û rêveberiya Bêjin peywendîdar de hev bîtin dê ew li evê nefta hene yan bêjin evî berhemê henê pêşkêşî hawlatiyan ketin. Lê ez barim carê xutwayekî bi wan ewêt ku par sal ne wergirtî. Ev kemiya gazê eva hatî li daxilî parêzgeha Duhokî bû bi vî mekanîzmê dê tewzî bîtin û eger zêdetir jî ev berhemê henê daxilî parêzgeha Duhokê bû xelkê parêzgeha Duhokê bêguman hemî misteheq in û muhtac in pêwîst e li ser hemiya bê de dabeşkirin. Eger her serokxêzanekî 200 lîtrêt gaza spî li ser hewlatiyan bête dabeşkirin, zêdetir ji 50 milyon lîtrêt gaza spî tenha û tenha parêzgeha Duhokê muhtacîn. Ber hindê jî em nizanîn heta nû ke rêje çend e, bes şik tê danîne ke rêjeyeka zor pêwîst e heta bişên din hemî hewlatiyê parêzgeha Duhokê. Bi hemahengî gel hikûmeta merkezî, hikûmeta Herêma Kurdistanê ya mihawilê diket vê kemiya henê dabîn ket bo wê yekê li ser hewlatiyan dabeş biket.